Temaşevanên hêja bi beşdarbûna bi hezaran kesan merasîmeke mezin ji bo şanoger Bavê Teyar û werzişvan Kêfo û şehîdên din li Qamişlo çêbû. Tabûtên wan ji aliyê xelkê ve hatine rakirin, xelkê tabût rakirine ser milên xwe birin goristana şehîdan. 18 vê mehê droneke Tirkiyê sivîlên li ser bendava Tişrînê bombebaran kiribûn û hejmarek welatî şehîd bûbûn, gelek birîndar bûbûn. Bavê Teyar yek ji wan kesan bû, şanogerekî naskirî ye. Roja 19 vê mehê jî şehîd bû. Îro jî Dronên Tirkiyê bendava Tişrînê careke din bombebaran kirin. Di wê bombebaranê de du welatî şehîd bûne, 20 kesên din birîndar bûne. Sivîl in. Ev merasîma veşartina hejmarek şehîdên bendava Tişrînê ye li goristana Şehîd Delîl Saroxan e li bajarê Qamişlo. Li Rojavayê Kurdistanê amadekariya lidarxistina kongreyeke niştimanî ji bo partî û rêkxistin û kesayetiyên serbixwe tê kirin. Kongre li ser destpêşxeriya Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurd ku weke PYNK'ê tê naskirine, komîteyeke amadekar ji bo wê hatiye avakirin. Armanca wê kongreyê çi ye? Avakirina helwesteke yekbûyî ye, nerîneke hevbeş e û şandeke hevbeş e ji bo danûstandinên li gel Şamê. Zanyarî hene ku PNK ji ENKS'ê xwestiye ku di nava komîteya amadekar de cî bigire ji bo ku bi hev re kongreyê birêve bibin. Kongre wê li ser rewşa Sûriyê û daxwazên Kurdan di destûra nû ya Sûriyê de siyaseteke yekgirtî û gelek mijarên din yên girêdayî Rojavayê Kurdistanê wê bên gotûbêjkirin. Heta niha nizanim ka ene kesê amade ye beşdarî wê kongreyê bibe yan na. Li raporteke me heye lê temaşe bikin. Sûriya pêşerojê. Li Rojavayê Kurdistanê amadekariyên lidarxistina kongreyeke niştimanî ji bo partî, rêxistin û kesayetiyên serbixwe têne kirin. Kongre li ser destpêşxeriya Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurd PYNK'ê bû ku komîteyeke amadekar ji bo wê dirust kiriye. Armanc ji wê kongreyê gihiştina bi helwesteke yekbûyî û nerîn û şandeke hevbeş e di navbera wan hemû aliyên kurdî de. Serkirdeyê Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, ENKS'ê, Beşar Emîn ji Tora Medyayî ya Rûdawê re bi geşbînî behsa girîngiya ji hev nêzîkbûna hemû aliyên kurdî dike. Di vê qonaxa hanî girîng de bi rastî yekrêzî, yekhelwest ji miletê me re gelkî pêwist e. Ne tenê di navbêna Encumena Kurdî û û payenekê de bes heta hetanî partî û heta kesayetî ê ji dervî her du îtara tev di bi hev re yekhelwest û yekrêziyê pêk bînin. Ez dibêjim ewaya ewaya pêşeroja miletê me yanî dihedidînin mesîrê me. Çarenûsa miletê me dihedidînin ji pêşerojê re. Dibêjim wextê serokê hêja û xweşewîst Serok Mesûd Berzanî wextê ketî ser xetê û ew doz dike û ew dixwaz û ew tê diradibe baweriya min bi xwe wek kes Baweriya min gelkî bilind û ev heya bi hesanî pêk bê. Beşar Emîn dibîne ku serkeftina kongreyeke wiha girêdayî sazan û lihevkirina tevayî û giştî ya hemû aliyan e. Lê eger hinek meselê kongreyê netewî ji bo Kurdê Sûriye eger alîk bi tena xwe bê ji va ez kongre hazir dikim, amade dikim û jî ya daw bike ji wanê aliyê din re, ez dibêjim ev xwe nesfe ji vê yekîtiyê re vê Divê ew konger em girîngiya wî dibînin lê ew konger divê ji yekê heta dawî ew konger cardî bi tewafiqî bi di navbêna encûmenê de û di navbêna PYNK'ê de û bi tewafiq ji ewil heta dawî wê eweya deman bê ji necaha konger re jî û ji necaha yek helwestê û yek rêziyê ji bo miletê me, ji bo pêşeroja wî, ji bo çarenûsa wî. Zanyarî hene ku PYNK'ê daxwaz li ENKS'ê kiriye. ji bo tevlî komîteya amadekar bibe da bi hev re kar ji bo lidarxistina kongreyê bikin. Kongre dê li ser rewşa Sûriyê, daxwazên gelê Kurd û pêkanîna lêvegereke siyasî ya Kurdî û şandeke hevbeş be. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.